Kêmkirina rêjeyê madeyên avakirinê metirsiyekî mezin li ser jiyana welatiyên ku di wê avahî de jiyan dikin tîne. Bi taybet piştî erdhêja ku di sala 2022 de çêbûye li Kobanê gelek avahiyan zirarên mezin dîtin. Lewra wekû Şaredariya Gel a bajarê Kobanê ku gelek xal danîne pêşiyên welatiyan di dema avakirina avahiyan de ji bo ku ew avahî bi awayekî saxlem bê avakirin û metirsî jê tune be. Niha piştî zilzalê berê pir kêmayî yanî dernede hebûn. Gorî zilzalê çêbû me ke şaredarî û odê muhendisan me nuqat ne hene kudne înşaî hendesê hene me bi eynil îtîbar bir. Berê Kobanî pirî caran cidarî qasî nekirinekî bes piştî zilzalê me vaya îcbarî kir ino milet kûtê ew ê têkê cîdarî qasî têkê cîdarî bêtonê ê derecan vanê jî me îcbarî kir. Nuqat nehebûn me vana lê rekez kirin. Niha berê pir pêşî muanet me pir didîn. Milet halê hêsin de digot pir e û bêtonê de digot giran e digot misref e em nikan têknikî. Me ke pêşî şaredarî û dê muhendisan ke muşrifîn em ê muhendis me pir muanet dîn. Li ke bîdayê ey em tişt ille muanet dibînin bes talê êdina milet kete wê ferqê ino vaye ji selametê wan re ye ino vaye ji bo wan e. Fe niha em bi van nuqatane me va merhele tecawuz kirî. Êdina milet xwe zanê cîdarê qasî bêtonî cusûran de xwe dikêkê. Ji bo ku hûn bi aramî di malên xwe de jiyan bikin, di dema avakirinê de divê hûn rêjeya rast yê bikaranîna madeyên avakirinê paşguh nekin.